Efrînê çawa hat bihîstin hem li bajarê Kobanê hem jî li bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji ber ku wek min got xwenîşandanên berfireh li dijî rejîma Esed wê demê de li tevaya bajar û bajarokan hatin lidarxistin. Biçim cem Doktor Mihemed Ciman akademînasê Kurd em bizanibin li wê derê jî li bajarê Kobanê çawa ev nûçeya raperînê hat bihîstin, çawa xwe nîşandan dest pê kirin. Doktor hevdema te baş be, eger tu ji me bêjî li Kobanê nûçeya raperînê çawa hat bihîstin, çawa raperîn li bajarê Kobanê dest pê kir? Eger tu zanyariyan bidî me, em vegerin dest pê kê, kerem bike. Gelek spas. Bi rastî ez vê rojê rojeke dîrokî di dîroka miletê Kurd de bi tevahî dibînim rojeke dîrokî ye. Rehmê li şehîdan ji dil de dişînim û serê xwedî wan û ehlê wan sax be. Bi rastî şehîdê Kurd û Kurdistanê ne. Cihê fexirê ne bi rastî ne kêm merî nebêje. Yanî ew bi rastî helbet merî wê serhildanê dibîne ku biradera got jî min lê dibîne bi rastî ev demeke dirêj xenqek plane dirêj projene gelek unsurî ku bi serî miletê Kurd de hatin û pêk hatin ji salan de bi dehan salan de helbet milet hazir bû yanî milet tehmûl nekir û dema ku hat û teqiya dema ku hat û milet biryar da ku rabin derkevin dijî va planê ku meşarî'ê rejîmê dest pê kir helbet rast e dest pê kir Qamişlê lê bi rastî jî deng veda li hemû bajar û bajarekên Kurdan yanî Kobanê wekî pirs te kir bi xwe rastî ne li Kobanê bûm lê tiştê ku ez zanim milet hev rabû yanî milet nema di malê xwe de kes giş derketine cadan heta yek ji Emn bêjim muxaberatê ê rejîma Sûriyê bû dane dû û wenda bû. Bi carekê de wenda bû yanî tê gotin ku hate kuştin. Heft birîndarên me çêbûn. Yanî bi rastî dengvedanek bû ji serhildana miletê Kurd li her derê yanî bi her derê deng da. Li Efrîn deng veda, li nav Kurdên baş li Şamê, li Hemayê, li her derê. Yanî bi rastî miletê Kurd wê çaxê bi rastî bû bû yek û deng da ku em yanî ser mafê xwe, ser projeyên ku dijî miletê Kurd tê pêkanîn em êdî tehmûl nakin û em e ser bi serbilindî dengê xwe bilind bikin. Cara pêşî ye rastî di dîroka Kurdistana Sûriyê de baweriya min ku bi vî rengî şîar lozongê bilind Bijî Kurdistan, ala Kurdî rakin bi vî şeklî yanî milet bêtirs derkete cadan û û dengê xwe rakirin. Bi rastî wê çaxê helbet rejîm tirsiya, rejîm hesab gelek kirin lê bi rastî milet bêtirs derkete cadan. Bêtirs yanî helbet piştî wiqa sal baweriya min şoreşa Sûriyê hîn bi du şoreşa Kurdî ket. Lê mixabin wê çaxê eger ku Sûriyê, miletê Sûriyê an bajarên Ereb li deverê din ku li dûv serhildana Rojavayê Kurdistan ketibûa wê çaxê ekîd wê rejîma Sûriyê zû biketa. Lê mixabin miletê Kurd bi tenê hiştin û helbet yanî ti de'm û alîkarî pê re çê nebû yanî. Belê. Vegerin wê demê ji Li ser helwêsta aliyên navdewletî di wê demê de aliyên navdewletî bêdengî hilbijart li hember tawanên rejîma Esedên ku derheqê Kurdan de encam danî. Bi tu awayekî welatên Ewropî nehat ser hêlê. Sedema vê yekê çi bû li gorî nerîna te? Niha baweriya min sedem gelek. Yek jê yanî tevgera siyasî ya ya Kurdan ne wan qas îmkaniyê xwe li em dibêjin nav û deng bû. Ew yek rast e wekî mamostan got yanî nêzîkê hev bûn kar bi hev re dikirin pêşkêşiya wê serhildanê dikirin lê li derva pêwendiyên meslehetê gelek dewleta bi rejîma Sûriyê re xurt bûn, baş bûn. Welatên mezin gelek alîkariyê wan dikin. Yanî tim û tim helbet va dinya tim dû berjewendiyê xwe diparêzê. Lê helbet berdewambûna wê şoreşê, wê serhildanê eger ku wextê hat û teva teve serhildana Rojavayê Kurdistanê biba, baweriya min wê deng dengvedaneke baştir biba. Yanî dîsa dixwazim bêjim ku meseleyê yeketiyê navtewan bi dewlet ne mezin de girê daye her yek berjewendiyê xwe diparêze, berjewendiyê hevdu diparêzin. Rejîm kanibû di riyê dost û ewê xwe re ku ew denga derneketa. Yanî wekî biradere gotin jî yanî tu tim bi rengekî ne baş, ne durist. Yanî kesî bêle nekir ku meselen ev serhildana miletekî ye. Dawa doza xwe dike, li ser erdê xwe yê dîrokî dijî, dawa ziman û mafê xwe yê netewî dike. Yanî bi rastî jî ne rejîmê, ne kesî din, ne kes diyar nekir. Wê çaxê jî helbet ew medya û îlamê bi rengê wilo fereh jî tune bû. Yanî bi rastî dengvedan neda. Lê merî bixwaze nexwaze ez bêjim ew dema yanî merî a baş ku ibreta ji vê wê serhildanê bigire. Yek jê meselê yeketiya Kurd, yeketiya Kurd eger pêk were bi rastî mafê yanî destxistina mafê miletî Kurd nêzik tê. A didiyan tevgera yanî milet bi xwe hazir e miletê Kurd. Miletê Kurd zane ye, miletê Kurd yanî fêr bîye, tevgera Kurdî di nêv miletê xwe de baş kar kiriye, bi dehan salan kar kiriye. Wexta ku vê carê tiştekî dijî helbet yek ji wa ibretan jî ku eger miletê Kurd bi tenê li Sûriyê karekî bike bê miletê Ereb nikane tiştekî dijî rejîmê bênîn bi ser xin. Helbet yanî şoreş jî hat dîsa wê wextê helbet yanî milet hat bê çek û Asûrî jî hat pêşî bê çek bû. Yanî kanin bi rastî bê çek rejîma bixînin. Lê helbet ew jî rejîmê xwest bi rengekî din wî karî cewabê bide.